Îro em jî çalakiya me ji bona însanên me yên tê girtin, rê rêbarê me hatine girtin. Hem hikûmeta ve çend sal e hikûmeta qede pê girtiye. Ve çi ve di sê çar heyî ve hikûmeta Iraqê jî milê milê em em me têra jiyana xwe kir. No îro ew min jî girtîne. Yanî em niza ti qanîn û ti rîz û ti însanetî li va însana nîne. Ev dijî însanên însanên qenc, ev dijî miletê Kurd e, ev dijî însanetiyê ne. Ev însanetî hîç li wan însana nîne. Karkerê me yê çend kar yê digirin. Însanê me yê çi hevdîtinê were dikin. Yê hevdîtinê were dikin ji bo aşîtiyê, ji bo diyalogê. Ger çayî komple însanên me dikin, hevserokên me ve çend rojê girtin, çone hevdîtin kirîne hatîne girtîne. Ev qanîn ti dewletê dinyayê de nîne. Ti însanê de ev qanîn nîne. Însanê biçe hevdîtinê bike ji bona rê rêbarê xwe bide veke, ji bona karkerê xwe ji zêndanê derbixin, bona xebat kişe însanê xwe yê penaber re bikin. Ev însanê me girtîne. Yani ev ti qanînê hûn ti dewleta de nîne. Însan tu biçe hevdîtingê bikî tu bê bê girtin. Ev yanî dijî însanetî ye. Em vê nîzîkahiyê em şermezar dikî. Em ji ev vê nîzîkahiyê em rîrac dikî. Çimkî ev ne karê însanan e, ev ne îşê mirovatî ye, ev ne îşê însanetî ye. Ev însan însanetî ne wa nîne, wek însanekî hov in. Ne em însanê penaber e ve sih sal e em ê li vê derê. Ti tengiya me ne da ne qedepê, ne tengiya me da hikûmeta Iraqê, ne tengiya me da derdoyê me. Ti xisara kesê me nekiriye. Em hotkî dijminê me, em hotkî neyarê me, em hotkî rê me girtiye, em hotkî her derdorê me çember kiriye. Yanî em za çeş me dixwaze. Me tişt ji kesê nekiye, me mal û terşê kesê nebiriye. Em va însana şermezar kî. Qe ne însan in dinyayê de. Qe piçe wijdan serê we de nîne, piçe îman serê we de nîne. Hezar kor û kulek û dayik û exsîr û nexweşê extiyarê li vê qempê de. Here heta xestexanê nahêle însanê me biçe xestexanê. Vê şêve firtone rabiye. Însanên me deyîl sewa ketîne. Deyîl sewa ketîne seqet bîne, nayêne însanên me biçe xestexanê. Ev îş însanetî ye. Ev ne wijdan e. Ev ne însanetî ye. Wijdana va însana nîne. Em va însana şermezar dikî. Em wan rûyraş dikî. Em jî bes e. Heta kengî hûn ê dijminê miletê Kurd bî? Heta kengî hûn ê bî însan? Hûn ê vê dijminantiyê gel gel însanê penaber kî? Em penaber î. Em ne ti dewletî. Em ne ti tang û top destê me de nîne. Ti teyarê me nîne. Em êrîş bikî ser kesî. Ew ê her rû êrîş dikin ser me. Yanî em çi heqê wan çi li me heye, çi çi ji me dixwazin? Tişt daş me bê. Va sih sal e me teslîmkarî qebîl nekî, ema li çol û dinyayê ema ketî. Xwe û zarokê xwe ve. Me girtin dît, me kuştin dît, me talankirin dît, me wêrankirin dît, me hemî tişt dît. Bes me teslîmkarî qebîl nekî. Vê car rêyê ji li me bê girtin em qebîl nakî. Em vê helwestê em qebîl nakî. Em vê nîzîkahiyê qebîl nakî. Em ser xwe qebîl nakî. Em ne însanek hema normalî şeve wê ve em hatîne. Em rabî sibehî teslîma bibî. Em heyatê de teslîma nabî. Qira me bê em teslîma bî nabî. Rê rê bal me qepat em teslîm nabî. Em ji birça bimî em teslîm nabî. Geliye qiyametê me embargo dît. Belkî deha zarokê me ji birça mirin. Em teslîm nebî. Em qebîl nakî. Em vê tiştê ser xwe qebîl nakî. Çimku em heqî, heqê me heye. Me ti xisara kesê nekiriye, me talanê kesê nebiriye. Em himber kesê nerabîne, me şer jî nekiriye. Em himber kesê malê kesê jî nebiriye. Em ji li ber xwe bidin. Em ji me dayika tenê ma be, em ê li ber xwe bidin. Îro çadira me a li vê dê ji bona her çar sê însanê me yê girtî, em ji çadira xwe ji vê dê narakin. Heta rê rêbarê me nevekin, heta însanê me neberdin, em ji vê dê narabîn. Ji me dayika tenê ma be, em dayik tenê li vê derê bî, em vê dê naberdin. Heta em dawa heqê xwe dikî. Em dawa însanê xwe dikî. Em dawa heqê rê û rêbarê xwe dikî. Rê û rêbarê dinyayê kê rêbara li mihacira digere? Kê girtiye, kê ev zilma ser me tê kirin, kî penabera kî ye? Dinyayê de nîne. Dinyayê de ev zilm te de nîne. Bes ev di hikûmeta Iraqê li me dike, hikûmeta Herêma Kurdistanê li me dike. Wa her du ga zalimtî li dinyayê de bîbexte nîne. Em ji hember wa bî. Em serê xwe natewînî li ber wa. Heta damina xwîna me, heta rehme di hember xwe bidî, Em serê xwe li ba natawînin, em serê xwe li ba nadanîn, em vê zilmê şer re qebîl nakin. Em ê li ber xwe bidin. Heta em bimêjin em ê li ber xwe bidin. Em ewilî destpêkê hevalê Rizo hevalê vera şehîd ketîn em bîr tênî hemî şehîdên Kurdistan e, bejna xwe li ba wan tawînî. Em çi bêjê keç û me. Ve ve pêvajoyê me ji gabel got xweşiyekê bikeve dinyaya. Te xweşî zehmet bikevit. Hema hey şima got xwe daye televîzyona ji gora bigire heftanînê bigire metîno bigire. Hemî milên herêma me diyariyê bombardîman dike kîmyasal dikin. Ser tunelên Hovolon. Ya dî seve rêga me vê Iraqê. Hevalên me yên dîplomasî çi yên sê însanî me çi Çi halê vê mileta bipirsin, nasnama vê mileta bipirsin. Ev nêzîkî heyv gotişkî ye çi qeder e ambargo danî ser vê mileta. Ev nêzîkî çi qeder tê heye miletê me nexweşê dikevin bin xest û nova zivirînin. Dayikîn di canê çin. Novagirin yê dizivirînin. Ev hevalê me ji dîplomasî çûyîne Bexda. Tê li holê vê mileta pirsin. Hevalê me çûyîn civîna xwe çêkirî. Zivirîne û hotîn. Keyfxweşî û dilxweşî ji Bexda derketîn. Hotîne rovî kemîn ba dibin rovî negirtîne. Ev tişta heye em ser xwe qevîn nokî. Însanê me yê miletê wargehê, însanê sifîl in. Hemî jin in, hemî zorik in. Hemî hemî bi nava me ve çadir ve hemî miletê gelê. Tê spêde heta êvarê tê îftarokin, tê bêwextokin, tê bên çi nêfan de heye çi nîn. Hemî milet in, hemî gel in. Oca heta hevalên me evên dîplomasî neyt badon. Heta ev rê û rêbaza sama qapot nevakin. Em hîç vi tişta hesta xwe qevîn nokîn. Em ê berxwedana xwe bikin. Em ve mileva çî DAIŞ a. Em hilil çî hikûmeta KDP Herêma Kurdistanê ve heft sala ambargo dine sama qapota. Em milê Iraqê de çî dîsa ambargoya sama qapoda. Em ji miletên, em ji gunehên, em ji muhacirên. Ev insana ne qamon in tê oxijîn. Nexweş hezara nexweşîn me ên dûr bi ji wan de nên kanserê hey, ên şekiriyê hey. Hemî insanên acîl in tehlûkê de in. Em ê dibîn ve mexmîro binî nahêlin derik ve biçin. Em ê çi ve mexmîro binî eva sayterê dav malo yê bê nasnama xwe nîşanî ma bidin. Em doyekî jî ne me roja sed coro bi hewa re çînî tên tê va insanan seht ke ev xwe vir pêr çi moga qet tu kurêş hadi çava ne pişta va çî. Xuda ev cemî re vişayî roj çî. Ga ku nasnama moga nasnama nîşanî te nodum. Tamam? Em roja sed coro bi hewa re çîn tê. Ava ava neheqî ke mezin e samatên. Ava seh salê me dabaz bî me neheqî qevîl nekiriye keça min. Em neheqî qevîl nokîn. Em heyata xwe de em ji ber neheqî, zilmî, zordolî, teedahî, hikûmeta Tirko serê me anî em revî hotî vi derê ketî. Hoca em biçin neheqî û hikûmeta herême qevîl bikî, em çi Iraqê qevîl bikî, em çi DAIŞ qevîl bikî, em tişta xwe qevîl nokî. Heta hevalên me neyên badon, heta rêbazên me nevakin. Heta însanên me ên nexweş ên acîl in ên dayikên di canê nehêlin biçin xesto. Em da çelekê xwe nobadîn, em ê çelekê xwe dewam kîn. Çi dibe bilo bivitin em ê rûnî vi çodirê ve em ê çelekê xwe dewam kîn. Dewletên me yên dewletên Ewropayê yek bibe ew tên rûnin Bexda milke Bêbexto li ma dike guhê xwe dinê milkê tên hikûmeta herêma Kurdistanê bêbexto dike li ma dikinê em însanê nasnama nihe ê siyasî bigire ji notûsiyê heta nihe ge em ê vê micadelê dewam dikîn. Dewletên Ewropa her kes e em dixwazî destekê bidit me. Em miletkê feqîr e, miletkê gunehî ye, miletkê muhacirî, em muhacirên siyasî ne nasnama me jî siyasî ye. Gerek miletên de ji da ve jî berê xwe bidin vê milete, jiyanê vê miletê muhacir, vê miletê gunehî bêdelîl. Em bangewazî ji da ve dikê hingî dewletên Ewropa gerek berê xwe bidin vê milete, li vê milete xweyîdar bikevitin. Ev miletê guneh e guneh. Ti gunhê ma nîne. Me ti tiştê li ti kes neke. Em însankê feqîr û pepîk. Ev e serê di kitê me hene nehiştîne tiştekî dinya de bê bikeve wargehe de. Xwe ev tişta hat şêr bike çû min. Ev tişta çê novitin. 11, 12, 13 hezar însanê di vê wargehê de qetê çi jiyana xwe pê dikin. Gev însanên neçit korkerî bikitin, îşkî bikitin tê çawa eyolî xwe xweyî kit. Egê ne Ewropa yardim bide me, egê ne Iraq bide me, egê tu milo nede. Em mecbûrî biçin ji xwe re kor bikî bênê. Em vo zorogona xweyî bikî. Ege ev rêgê şot girtin û ege ev ambargoş donî sama em ê çi kî? Bes dêsa em teslîm korê qevl nû. Em non em ox nonîş nevit em ê oxo xwe bixwe. Em bi xwe xwe ya şeref em dixwîn em heyata xwe de teslîm korî nû.